Welatê gava ge herb lê hebe, gava ge wek dibê em bêjin qanûn ya hiqûq yan neyê meşandin, neyê parastin zêde dibe. Li vê dirê li ser zaroka û ser mezina jî pêde dibe. Lê mixabin nayê derketin gelekî. Yanî kengî tê wek dibê xuyanîkirin li nav civakê gava ge Gitadarîk mezin çêbû ya meselen xelk ew merovê van meselen em bêjin zaroka gava ge digên astekê zehmet ya dereng keşif dibe ji nû re tê xuyanîkirin. Gelek yanî sebebê wê hene ge zû bi zû dernakeve ji ber fedî heye, tirs heye, mesela wek dibê Girê didin bi bi mesela wek dibê em bêjin namûsê ve, mesela fedya ji civakê, mesela tirsa ji ew kesê ku tundijiyê dide ji bo wê yekê dernakeve pirê wê. Eger em bêjin zarok bêtir meselen mafê zarokan ewana bêtir yanî dirin cem wana yan gilî li cem wan dibe. Yan meselen em bêjin li li cem esayişê belkî bi kêmanî be ji ber fedî û cardî tirs heye. Wekî din li cem li klînîkê ê psîkolojî ê nefsî ê derûnî yanî jimarek hindik wek dibê muracaa dikin. Li vê dirê tundijiya em bêjin a di nava malê de yan nava civakê de ser meselen asta malê, ser cehdê, ser mektebê, dibistana yanî ferq dike. Bes dayîm heye, dayîm heye û zêde dibe. Sebebê sedemayê çi ye? Yanî car de em bêjin belkî ew kesê vê tundijiyê dike Ew bi xwe ne yanî em bêjin mesela psîkolojî li cem wî ne ne rast e. Ew ew di bin dextê de dibe. Ew carna jê belkî fêda ku wî jê hebe gi vî karî bike. Mesela dextekê li zaroka bikin ji bo ku fêdak madî bistînin ji merovê wî na. Ya mesela wek dibê tedarîkê bikin ji bo xatirê bê û wa pê kêm bikin. Yan bil esas nexweş in ew kesana yan Mesela danûstandinê nizanin bikin bi wî hawayî meselen ev netîce xuya dike.